Cegerxwîn bi keda xwe ya bêwestan û berhemên xwe yên pir hêja bû hilgirê xetîreya azadî û rizgariya Kurdistanê û derketina wê ji bin nîr û qeyd û bendên dagîrker û çewserên Kurd û Kurdistanê. Cegerxwîn bandoreka pir eyan û berçav li ser rewşenbîr û helbestvanên Rojavayê Kurdistanê jî kir û ji piraniya wan re bû wek mamoste û semboleka nemir. Ev yek jî di nivîs û helbestên wan kesan de ku li ser Cegerxwîn hatine nivîsandin eşkere û diyar dibe. Ronakbîrê Kurd yê koçkirî Rezoyê Osê li ser Cegerxwîn wiha dibêje, Cegerxwîn ne tenê helbestvanekî Kurd e, lê nivîskarekî rengereng e jî. Vî helbestvanî bêtirî 20 pirtûkan li şûn xwe hiştine. Cegerxwîn rist di salên xwendinê de dihûnan, lê destpêka helbesta rûniştî sala 1924 an bû ku ji vir û pê de rêça kurdewarî, milet û niştîmanperweriyê girt û semta xwe kira xebata gel. Cegerxwîn di civaka xwe de mirovekî aktîv bû, hevpar û hevpişkê gelek çalakiyên civakî, çandî û siyasî bû. Helbestvanê hêja Yûsivê Berazî ango Bêbuhar jî Seydayê Cegerxwîn wek semboleka neteweyî û edebî dibîne û di helbesteka xwe de wiha li ser wî dibêje. Hey demguhêrê Şehreza, Yûrî, Gagarînê me Kurd, ew zengila Big Ben tu yî, Seyda Cegerxwînê welat. William Shakespeare jî ne wek zanyariyê ê rast te de Kurdê nezan mabû li paş bê hiş dijî wer bê felat. Taxûr çima qal wî bikim taxûr ji bo kurdan tu yî. Ew Aflaton çi bikim ji wî carkî bi kêrî kurd nehat. Her wiha Nûjen di helbesteka xwe de bi vî awayî behsa Seydayê Cegerxwîn dike û dibêje. Wek Pûşkîn û Nîroda Seyda penga vedçira dirêse û dihûne hêdî hêdî lê dira, bis dide û ba dide, carna lê dizîvira, pê re diwezinîne ji ber karî wî pir e, dezgehê wî hêja ye wek neqşa li kevira, wî ev berdaye ber xwe Seyda xweş pê de dira, bes dilê wî sekinî nema giha bi xwe re, îca gotin Seyda mir. Çi derewa çi vira ê bê seydayê kurd mir seydayê wan bimire ger bavê te şêrîn e bavê min şêrîntir e. Besa Mistefa, Rûdaw.